Belê temaşevanê ja li ser rewşa siyasî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Fêsal Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş birêz Fêsal. Berê fermo ke. Belê. Tirkiye dibêje ku heta bicîkirina armancên xwe ew ê di operasyona xwe ya leşkerî de berdewam be. Em dixwazin bizanibin armancên Tirkiyeyê ji operasyona leşkerî yan jî ji berdewambûna operasyona leşkerî çi ye, dixwaze heta kîjan herêmê here? Dem baş, silav û rêz. Bi rastî plana Tirka de heye ew planekî baş mezin e ew dixwaze tev kontrol bike bixe bin destê xwe de ji ber destpêka qeyrana Sûriyê heta roja îro her tim destê wî dirêj e di opozisyonê de jî û di wa kesê Îro çekdarê ku îro di bin sîwana wî de kar dikin. Ew peymana ku di navbera wa û Amerîka de çêbû mixabin Trump leşkerê xwe kişand bû wek çavsoriyekî jî ji hikûmeta Tirkî re ku bikaribe ew kesê ku pê ve girêdayî ew opozisyona ku gelek jê xwe firotiye rejîma Tirkî îro ew peymana hanê dixwaze bimeşê. Û baş jî heta îro Girê Spî û û Serê Kaniyê û gund û doreberê wê jî îro hemû ketiye bin destê opozisyona ya çekdar de. Di bin kontrola cîhanê bi temametî mixabin heta ti kes ji wan jî ew wek vê sîwan dîwarekî li pêşiya daxwaziyê hikûmeta Tirkî nayê kirin yanî. Îro tê xwestin ew peymana ku wî û Trump bi hev re daniye bi hev ke heta Dêrikê dimeşe. Belkî ji ber devera ku îro Qamişlo hebûna rejîma Sûrî tê de heye belkî ne di bin kontrola wa de be. Wekî dî ke bajarê Sûrî û bi taybet jî Kurdî wê hemû rejîma Tirkî dixwaze bixe bin destê xwe û kontrol bike. Îro heke ew peymana ku îro dimeşê di navbera di navbera Rûsa û Sûriya de û leşkerê xwe seranser ser sînor bela dike, ew jî bê sîlahê giran bê, em dibêjin belkî ew tiştekî baş bê ku bikaribê dibêje dîwarekî li pêşiya Daxwazî û wek nerîne ku Tirka dixwaze ku bê kirin yanî. Baş e heta birêz heta çi astê ew plan dê biçine serî û werine cîbicîkirin? Belê ne min got ew di bin çavdêriya Rûsa de jî çavê xwe lê girtiye wekî dî Amerîka jî pişta xwe daye de derbas bû û em vê baweriyê de ne Qesed ew Mesed jî wê ne li hemberê Conta Tirkî bin û ew kesê pê ve girêdayî ne ku bikaribin li pêşiya we bisekinê. Em nabêjin Qesed em kesin wek divê qehreman in û canfîda ne bes nikarin li pêşiya conta Tirkî ji ber endameke di Hilfê NATO de mezin e û bi leşkera bi 200,000 kesê îro girêdayî patoxor û murtezeq in jî di bin de hate di bin kontrola wî nade ne. Mixabin ev tê xwestin ji hevbendiya dewletî ku bikariban sînorek li pêşiya wî dabana ji ber ew dixwaze bajar hemû bixe bin kontrola xwe belkî heta wek navê ku dine xuyakirin heta bajarê Mûsilê wa jî dixwazin ku bigihîne de û ji berê ve jî ew dibêjin Mûsil bajarekî Tirkî ye yanî. Tê xwestin ji PYD ew peymana hatiye kirin li wek dibêje li helekî dî bigere û ji wan menatiqa derkevin ku ev bajarê dî jî nekeve bin destê wan de. Çawa Efrîn û Kobanê û Serê Kaniyê û Girê Spî kete bin destê wan de bikaribin ev tiştê mayê bê parastin ku nekeve bin destê wan de. Baş e. Çima rekeftina agira agirbesta şer nehatiye cîbicîkirin? Alîn ku binpê dikin kî ne? Gelo Tirkiye ye yan grûpên çekdar in yan Qesedê yan em bêjin hindek car rejîm jî beşdar e di şeran de. Kîjan alî wê rêkeftinê binpê dike? Ev navê ku te gotin hemû jî gunehkar in di ber vê tiştê ku tê kirin. Yanî bes dîsa em ê vegerin ew peymana ku di navbera Trump û Erdogan de hatiye danîn ew Wê bimeşê û Tirk dibêjin ev ê wê bimeşînin wextê ku wek me got ev dewletê mezin yê ku rola wan di hundirûyê Sûriye de wek Rûsya û Emrîka û Frensa û Elmanyayê ku îro leşkerê wan tê de ne ku bikaribin sînorekî li pêşiya wê deynin bes mixabin heta niha ti kes li pêşiya wê nesekiniye li pêşiya Tirka. Tê xwestin ji PYD Qesed ew peyman baweriya me de bibine serî, xwe bidine alî wê çêtir bê ev bajarê ji ber wê hicetê li pêşiya Tirka qut bikin. Wextê dibêje ez ê derbas bibim. Heta niha agirbestin heye hatiye danîn. Em hêvîdar in bimîne berdewam jî bike zêdetir pêş ve newê. Yanî tê xwestin ew dibêje Îro min sekinandiye bes wextê ku PYD îltîzam neke bi wê peymana ku di navbera Trump û Erdogan de çêbûye tirsekî mezin heye ku hê jî derbas bibe bajarê kurdî ku kontrol bike bin destê xwe de. Baş e birêz te got tu alî li pêş Tirkiyeyê ranaweste lê dema ku Tirkiye operasyonan encam dide tawanên cengî grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyeyê ve yan jî yên grûpên çekdar tawanên cengî encam didin. Çima aliyên cîhanî, aliyên berpirsyar ji tawanên ku grûpên çekdar encam didin bêdeng in? Belê mixabin tiştê ku tê kirin li pêşiya miletê cîhanê bi taybet û wekî dî jî ev kesê di warên sivîl de kar dikin û ev kesê xwe yê hêz û rêz û ev dewletê ku îro rola we bi xurtayî di hundirê Sûriye de heye wek me got gotina xwe dubare bikim wek Emrîka, wek Rûsya, wek Fransa, wek Elmanya heta roja îro jî ew wek dibêje çavê xwe li pêşiya ev peymana ku di navbera Trump û Erdogan de hatiye danîn çavê xwe lê digirin wek û mirov pê zanê hemû jî muwafiq in ser vê meselê. Bi rastî ev tirseke mezin heye wextê ku daxwaziyê Erdogan here serî ev tiştê wek me got ev kesê ku îro peneber bûne li derva bînin du melyon û nîv însan bînin derbasî bajarê Kurdî bê kirin ew guhertineke demografî bi temametî ez dibêjim ev jî wek wek dibêje tetimeke ji ji peymana Sykes-Picot re ya ku berî sed salî hatiye danîn. Baş e çi ji Kurdan tê xwestin birêz Fêsal, çi ji xelkê me, xelkê Kurd tê xwestin da ku ew plan neçe serî. Du milyon yan jî sê milyonî Sûrî li herêmên Kurdî de neyên bicîkirin. Belê, ji me ji hemû hêzên siyasî û leşkerî û kesê rewşenbîr û siyasetmedar çiyekî xîreteka kurdî pê re bê hemû jî em dengê xwe bilind bikin bikaribin li va dezgehê cîhanî bi temametî li mehafilê dewletî bê li pêşiya Perlemanê Ewropî bê li Wîzaretê Derva Emerîkî bin Elmanî bin, Frensî bin, ev çi kesê ku rola wa heye di dinyayê bi temamtî ku mirov bikaribe ev pîlana hane ku bê sekinandin û bê wek dibêje çareseriyek bê danî jê re. Ya dî jî ku bê sekinandin ew wek me got dengê xwe em bilind bikin bigihinin miletê cîhanê bi temametî ku em bikaribin vê pîlana hanê bisekinin. Wekî dî jî Heta roja îro ew çareserkirina ku bê dîtin heta roja îro nehatiye dîtin. Tê xwestin bi hemû hêzê xwe ku em bikaribin em wek dîwarekî li pêşiya vê pêlana Tirka bê danîne. Birêz Fêsel Naso endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, gelek spas ji bo beşdarbûna te.